لگوری مدیا پگکی پارێزەر چوون ئێمرالی وێ سەرۆکی پگکی برێز li nav kevana de û xetek jî dibin de Abdullah Öcalan ew ê bibînin. Çi şevdû dibêjin, çi şevdû fêm dikin wê çi ji min ragîdin ev parêzer yanî îdî naskirî ye ku wê çi bêjin. Zêdeyî tiştê ku Apo gotiye tiştê Xapo gotiye bi dizî dibêje îdî ihtiyac hewcedarî pêwîstî bi parêzeran nemayê. Apo bi telîfona bi Ewropa re diaxive. Rêveberiya PKKya Ewropa Apo dîrekt bi wan re diaxive. Bi alîkariya Mîtê Apo bi Qendîlê re diaxive. Bi alîkariya Mîtê Apo bi Mazlûm Ebdî û Qesedê û rêveberiya PKK û Qesedê li Rojavayê Kurdistanê diaxive. Pêwîstî bi parêzera çi ye? Ha parêzer çû ha parêzer hatin. Mala min ê wê çi gû bela bikin? Yani wê çi tiştekî wilo cida, çi tiştekî balkêş ku di telîfona de, di mobaylê de ji Fuad Kafr û ji Zêbêr Aydar û Mazlûm Amed û Adam Uzun re nabêje Apo ew ê di rêya parêzera re wê bêje. Tiştê ku bi Cemîl Bayek û Mustafa Qaras û Duran Kerkan re diaxive û di rêya telîfonê de nabêje parêzer wê biçin ev tiştî nihan ragihînin. Tiştekî nû tune. Li gorî medya Tirka, li gorî tiştê daxuyaniyê berpirsên Tirka Dewlet Baxçelî serokê Partiya MHP xalê Apo, xalî wî ye Tirk çend daxuyanî derxistin tê de eşkere digot gerek Apo derkeve bêje Qesede gerek çekê xwe deyne. Gerek tevlî hikûmeta Şamê bibin. Hikûmeta Şamê jî kî têdene çend Tirkmenên ku di nava artêşa Colanî de wekî Ebu Emşa, wekî Sêf Polat, wekî ev grûp û grûpên çekdar û çeteyên êgirêdayên Tirkiye di nav de ye bi tevahî artêşa Colanî girêdayê dewleta Tirk lê di nava vê artêşa Hanê de hin hêzên hin grûpên hin taybet ê istixbaratê dewleta Tirkin hevalê Dewlet Baxçelî ne. Dewlet Baxçelî ji Apo dixwaze ku Apo bangewaziyekî eşkere û fermî û belge derkeve bêje ji Qesedê re herin tevlî artêşa Sûrî bibin, tevlî rejîma Sûrî bibin. Agir ketiye qûna Dewlet Baxçelî derdê dilî wî derdê qûna wî Qesede nemîne Qesede. Rojava nemîne Rojava. Destkeftên Kurda di destê Kurda de nemînin. Dîsa vegere rejîma Sûrî. Her wiha Recep Tayyip Erdogan jî nedûrî helwesta Dewlet Baxçelî ye. Bi her duya girêdayî Dewlet Baxçelî û Recep Tayyip Erdogan Apo jî helwesta wî ev mal e. Dibe ku di van daxuyaniyên ê ku parêzer çûnin niha parêzerê werin dibe yanî ez nabêjim tekez dibe ku Apo hin îşaret bi şêweyekî dîrekt ji wan re bêje herin. Ji xwe Apo nameyek şandibû, nameyekî resmî şandibû ji Qesedê û Hesedê re û entegrebûyînê dike wekî ne pêşniyaz wekî qerar herin entegre bibin. Ev gava Hanê ne gavekî şûndemayî ye, gavekî pêşketî ye ji bo civaka demokratîk, civaka ekolojî tiştekî baş e, tiştekî di cih de ye herin guh nedin nerînên netewîyên teng û tiştên bi vî rengî. Ev nameya Apo gihaş dibû bi şêwekî resmî lê Dewlet Baxçelî çi dixwaze? Dixwaze ev name ne bi dizî be. Ne di çarçoveya rêxistinî de be. Na ji raya giştî re hemû kes bibînin, hemû kes yanî
لگوری خو شروع نکن زلال با آخذ خابو بلا يعني لگوری داخواز دولت باخشلی گرک زلال بێگومان بێشک و شبه با آخذ جوان بخوازه هرن تسلیم ببن هلبت اپوی نابێژە ئاپۆی خۆشک بکە چاوا تەسلیم بووینا خۆشە دەولەت تاتر کرد خۆشک دکە چاوا تەسلیم بووینا پێکێکێش دەولەت تاتر کرد خۆشک دکە و دەخەمەلینە و مەکیاژ دکە و دکە تشتێکی مۆدەرن و تشتێکی باش و تشتێکی رێفۆرم و شۆرشگەری و وڵاتپارێزی و لە دژی سیونیزمێ و دژی ئەمپەریالیزمێ و لە دژی ئیسرائیلێ و کاپیتالیستا مۆدەرنیتە و ئاپۆڤان تشمشتی هاانێ ئەف فەزلەکە وان دەرەوێن هاانێ ولۆ پێ خۆشک دەکرد تەسلیم بووی ناخۆ ئارێخست ناخوا خۆشک دکە دخوازە ئقناع بکە هەروەها دخوازە قەسەدێژی بڤرنگی لێ خویایی تێر ناکە لە گۆری دەولەت باخچەلی تێر ناکە گەرەک هینا فەرمی ئەشکەرە زەلال ji بۆ ڕایە گشتی ئاترک ڕایە گشتی یا کورد ڕایە گشتی یا ناونەتەوی هەوا ئاپۆ bi şێوەیەکی دیرەکت و زەلال و بێشک و بێشبە و بێگومان ji قەسەدێ دخوازە هەرن خۆ تەسلیم بکە هەلبەت divê dema dawî de ڕایە گشتیە کورد لە ڕۆژاوای کوردستانی bi taybet li Bakurê Kurdistanê li seranserê Kurdistanê mijara qesedê û peymana dehê adarê 2025 di navbera Mazlûm Ebdî û di navbera rejîma Sûrî dişopînin guman hene bi berê jî behsa vê mesela hanê kiriye yanî ez lê dijim wekî kes wekî kurdekî wekî nivîskarekî ez lê dijî vê peymana hanê derketim û heta roja îrod peymana teslîm bûyînê yanî tiştekî wilo baş ku mero xwe pê bibîne kêfa merojê bê hêvî tê dihebin tê dituneyî ev peyman bi emrê apû bi emrê dewleta Tirk û dibin çewsandin û zexta dewleta Tirk ev peyman hat mor kirin bi qesedê hat qurtandin û hat qebûlkirin lewma hûn dibînin agirêk û ketî Baxçelî û ketî Erdogan û dixwazin bi lez û bez zû ev peymana hanê bi cih bê ez vê jî ji we bêjim yanî helwestên apû daxwazên apû êrîşên apû li hemberî İsraîl li hemberî Amerîka ciyê nerazîbûnê heye heta kutleya PKK jî kutleya PKK belkî gelek ji wan eşkere nakin lê di nav xwe de di nava civatên xwe teng di ser asta kadro ser asta alîgir û welatparêzên girê dayên PKK nerazîne ji van tiştên hanê ji daxuyaniyê apû nerazîne ji bo çi ji ber çi apû têkeve sengerê Baxçelî û sengerê Recep Tayyip Erdogan û şerê İsraîlê bikin wana derewa dikin wana dibinê masê de têkiliyê wan bi Amerîka û İsraîlê re hene berjewendiyê wan hene lê li ser medya şerê İsraîl û Amerîka dikin çî Kurda heye çî apû PKK heye bi İsraîlê û bi Amerîka rabihere êrîşî wan bike baş e Hûdapar jî şerê İsraîlê dike û şerê Amerîka dike û piştgiriya Filistînê dike Hûdapar hûn şerê Hûdapar dikin hûn dibêjin li ser sosyal medya çend qeşmer meşmerê xapoşî derdikevin jin û mêr nêr û mê derdikevin û berê xwe didin Hûdaparê hûn çima piştgiriya Filistînê dikin hûn çima piştgiriya Filistînê dikin û gerek hûn şerê İsraîlê bikin û bi vî mentiqê hanê baş e ew şerê İsraîlê dikin Hûdapar PKK û dew partî û Çaqilmaz partî şerê İsraîlê dikin apû şerê İsraîlê dikin demekî di vê sengera hanê de Hûdapar û dew partî û Çaqilmaz partî hevalê hevin di dijatiya İsraîl û Amerîka herdû hevalê hevin digîjin hev Hûdapar têkiliya wê bi AKP re heye destek û piştgirî ji AKP werdigire ji dewleta Tirk digire
هەروەها دەو پارتی و چەقل ماس پارتی باشە ون ji bo çi gelê Kurd wilo gêjomê jî dikin hûn çima bi vî rengê hane gelê Kurd dixapînin ev ji bo çi di bercewendiyekî de ye û yanî êdî naskerî yanî li gorî me û li gorî we jî gelê me welatparêzê me Kurdê me yê li Bakurê Kurdistanê li diasporayê dewlet baxçelî pesnê kî dide dewlet baxçelî pesnê kî bide gerek em tifwîkin dewlet baxçelî sibe pesnê min nade pesnê ê wek hoşeng osê ku rexne li dewleta Tirk dike li baxçelî dike li Erdogan dike li zihniyeta dewleta Tirk dike li Apo dike dewlet baxçelî pesnê ê kesên wek me nade pesnê nivîskar û rewşenbîrên Kurd ê welatparêz nade pesnê xwefiroşa dide pesnê Kurdê xwe Kurdên dewletê Kurdê î Kurdlar Kurdê baş ê wekî xapû dewlet baxçelî diçe pesnê wan dide diçe Apo rolekî baş lîstiyê Abdullah Öcalan tiştekî baş kiriye û nizanim çi û hîna bêtir gerek helwesta wî li hemberî Qesedê daxwaza wî nameya wî li hemberî Hesedê û Qesedê û hêzên Sûriya Demokratîk zelal bi ji wan bixwaze dîrek ji wan bixwaze herin tevlî rejîma Şamê bibin kî dibêje dewlet baxçelî ji kî dixwaze ji Abdullah Öcalan dixwaze bi vî şêwazê hûn çi dibêjin ev tiştekî baş e gelo tiştekî xêra Kurda tê de heye dewlet baxçelî vê bangewaziya hane vê daxwaza hane ji Apo dike Apo pêk bîne em çi jêr bêjin Apo li gorî hez û xweş û daxwaza dewlet baxçelî biçe em çi ji Apo re bêjin em çi jêr bikirin bersiv bidin ev kesên ku wilo li derdora PKK gerek bersivekî ji vê pirsa hanê bibînin dema Apo serokê gelê Kurd serokê wanî newewî têkeve xizmeta plana dewleta Tirk daxwaza dewleta Tirk em jê çi bêjin em çi jêr bêjin em bi çi şêwazî wî bîna bikin em bêjin taktîk heval yanî wilo nabe doza gelê Kurd mafê gelê Kurd li Bakurê Kurdistanê li seranserê Kurdistanê niha Apo û rêxistina Apo dixwaze ser Kurda ferz bike birê me doza gelê Kurd ne civaka demokratîk ne netewa demokratîk ne komara demokratîk e ne civaka ekolojî tiştekî wilo tune yanî di Kurd ticarî ne dijî xweristê û xwezayê û ne dijî mafê insana kî dibe bela bibe Kurd ne li dijin yanî doza Kurda derdê Kurda êş û jana Kurda Kurd heqwasa qurban û kuştî nedan ji bo xatirê mafê qûna Kakşar Oramar û qûna Sezayî Temelî hela yanî Kurd tiştekî feyde nekirin Kurd wekî Kurd ji Kakşar Oramar û Sezayî Temelî û qûna herdiya te feyde nekirin hela rotînda me feyde kir rotînda hinermend e û bi rastî yanî cihê rêzê ye bes doza gelê Kurd ne û mafê gelê Kurd te eleqeya wan bi qûna van kesa tune tê doza gelê Kurd eleqeya wê bi mafê homoseksûel û lêsbiyan tune Apo rêxistina Apo û dew partî û çeqilmaz partî û çepgirên Tirkiye genî û ev ê entî globalizmê û entî nizanim çi û entî Amerîqa û entî İsraîl û wan çîrok mîrokê hanê doza gelê Kurd mafê gelê Kurd anîn ast û qûna Sezayî Temelî û qûna Kakşar Oramar çi îşê me çi eleqeya me jê ye wekî gel wekî netewe wekî doz
او سربستن آزادن چدکن جسری خوش دستی خوش قونا خو آزادن تعلقه ما بيتنية دوزا ما في ما بريز رمزي كارتال بريز زبير ايدار بريز عثمان بايدمر خوشكا ليلى زانا بريز احمد ترك بيجن علاقه دوزا قلي كرد بما في هوموسكسوال وليزبيان وان كسي هانتنا پشتگیریش بوان پشتگیری ام دکارم پشتگیری اوان بکن لی نه گلی کرد نه همو کاکشار اورا مارنچ بو خودی آپو ام آنی نوی حالی گلی کرد دوزا گلی کرد آنی نوی حالی خودیاش مالا خودیره بره حسن بیندال حمزه بیندال با شوفیر سروکاتی نال آلمانیایی برش مرور بحثا چیروک خاپو بکن يا ده بس يعني إجا شوفيري باخشالي وباخشالي شوفيري أبو وأبو وأف شيروك ميروك أفش لكي فيداوي دوزا قالي كود ما في قالي كود ولو تشروك كرين ولو بيس كرين جيم كرين داخستن أصلا ما في قونا كاكشار ورما علاقة مجي ياو چه علاقه کرداش و مسئله هانیه کرد کارم پشتگیریاوی بکن مافی بکن دناوا پشتگیریاوی بکن کسک نچه ظلم و زوره لی نکه چه افسوریه لی نکه ام پشتگیریاوان کسی هان دکن وکی انسان لی نه دوزا گلی کرده دوزا گلی کرد نپاراستنا خوزا و لاور و آجالاییه خاپو دوزا گلی کرد آنی وی آستا هانه وی آستا هری نزم و هنا كس هنا كر هنا حتى نها كر هنا لدفو زرنا خاپو دخل رخناجي ام دكن اف رخنا ام دكن دف دافج الشهيدة كلو كي بحصا شهيدة كريه هاي خولي سر شهيدة مسألة دور بخل هفال ما تنابي يوشنكو سي دف دافج الشهيدة هی تو سروکی خوب قربانا شهیدا ببن نه از دف داوجم شهیدا آپو هینا لشامی بو هینا دگو گرگم حساب شهیدا بخوازن ترول شامی توریزمه دکه وش خور خوب پعن کربو لشامی کیفاوی بو خاپو وکی هارون الرشید شیا وجمر دهات حساب شهیدا امی گرگم حساب شهیدا بخوازن ونشما شهید کتن از يعني شهيدات باريزم دوزا قالي كرد باريزم ما في قالي كرد باريزم نخابوي خابوي اي كل بورينج كجري شهيدن كوكو كچو خورت كردا بفيشك وان هاتن كشتن بحثا عسكري ترك دكم آبول بورينا خوش عسكري ترك خواست وديتي من بورينا خوش عسكري ترك خواستيه دبره نها سرکرده کی کرده بحثانا و لیبورینا خو عسکری ترکایا ارتش ترکا بخواستن نه و داوا ویل سرسری بقلاقا دبره یکی جو کرده نویسکار سیاست مدار ولا بیش ایدی شرمه از گمان دکم یعنی اگر نه نوی هاتنا هانه آپاره زرا دا خویانین آپو وی برسوکی ارینی بده بانگا دولت باخچالی ویج قصده و حسده اشکره بخوازه یعنی خاپاندنه که دوی واره هانی ده هایه و شخواه کرن کل باکر هنه کرن لروجاواجی هنه کرن مجی هنه ولو پر برخو نکوین دما از رخنه لباکریا دکم هنه کس جمر کومنت آده نفسین او چی دگری خوش باکریا گرتینا بره منا لجمجی کره هنه کری خاپوچی هاتن خاپاندن کو حتی نها کمپلوها نافنتوی نووی ناف توتوی و شرمزار دکن و آزادی فیزیکی خاپو دخوازن و آپوشی تو دبیشه هرم بشامیر انتگربن هرم بجولانی ره هرم بالقاعده بجبهه النصر انتگربن دور صافي بك نتني للجموع
نتني ل كردê me yê Bakurê Kurdistanan li Rojava jî yani li vir li Ewropa. Li Ewropa jî li Rojava jî heta roja îro hene parastina PKK û xapû dikin. Efrînî PKK Kurdên Efrînê hene ku PKK bû sedema dagirkirina Efrînê. Wêrankirin û kavêlkirina Efrîn û heta niha hinek kes hene Efrînîn û PKK diparîzin. Xelkê Efrînê qurbanî ne, koçber in, malê wan xerabî ye, erdê wan çû, milkê wan çû û PKK diparîzin. Heq xwasa xapandin, heq xwasa kirtî katê ji wan re çi çareserî ez ê ji wan bibînim. Di vî halê hanê de bere bimînin û qencî xweş bi, nûşî can.